Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya bîstê ye ji Munebbîhata Îbn Hecer Esqelanî. Navê kitêbê kam çi ye? Munebbîhat alel îstidadî li yewmil mead. Navê nivîskarê vê kitêbê tam çi ye? Şihabuddîn Ehmed bin Elî bin Hecer El Esqelanî El Misrî El Şafiî ye. Xwişk û birayên delal, heke ders keyfa hewe ji va dersê me re bête, hûn feydedar bibînî, hîviya me ya muhîm ji hewe ev e, hûn bibî abone qenala me, hûn tewsiye li her kesê bikî, hûn bi hemî kesê bidî zanîn da weku ev ilmê Xwedê, ilmê dînî bilav bibin nav însanên me de, îstîfade bibe umûmî. Ji dera em mayî te em ê dest pê bikî, dibêje Weqale Uthmanu radiyallahu anhu, ji Îmamê Usman hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye, Adya'ul eşya'i eşretun, tiştê ji hemiya bêhtir zea bî, yanî zayi' bî, zea bî, bî xusaret, ew tiştê ji hemiya bêhtir bî xusaret, yanî zea bî û boşe çûyî, 10 tişt in. Alimun la yus'elu anhu. Ew alimê pirs jê nayê kirin. Ew alimê xel pirsa xwe nadinê. Alim e lê belê kes pirsa jê nake. Wa ilmun la yu'melu bihi. Ew ilmê emel pê nayê kirin. Yanî ilm heye lê belê xweyê wî ilmê pey wî ilmê naçe, pî wî ilmê naçe. Yanî emel bi ilmê xwe nake, ew ilm jî zi'abî ye, boşeça ye. Wa ra'yu sewabin la yuqbelu. Fikra rast veca neye qebîlkirin. Ew fikra rast, ew ew ramana rast veca neye qebîlkirin. Ew jî zi'abî ye. Wa silahun la yustamelu. Ew silahê neyê îstimalkirin. Em jî tifeka te heye, şûrê te heye, lê belê te îstimal nakî, tu bêzeravî, tu wê silahê îstimal nakî. Wa mescidun la yusalla fîh. Ew mizgefta ku nimêj tê de nayê kirin. Wa mushafun la yuqra'u anhu. Ew mushefa, ew Qur'ana ku nayê xwendin. Wa malun la yunfaqu minhu. Ew malê jê nayê înfaqkirin. Ew malê xêr û xîrat jê dernakevin. Ew malê neyê înfaqkirin, neyê xerckirin rêya Xwedê de, rêya qenciyê de, xîra de. Wa xeylun la yurkebu. Ew hespên, ew hespê neyê lê lê siwar bîn, lê siwar bîn tune be. Ew ew hespên ku lê mû lê siwar nebe. Wa ilmu zuhdî fî batni men la men yurîdu dunya. Ew ilmê zahidiyê, ilmê tesewufê, ilm ilmê zahidiyê li qer li zikê li batnê wî kesê ku talibê dinyayê ye. Ew bi xwe pê dinyayê dikeve, lê belê ilmê zuhdê pê re heye. Ilmê zanîna derheqê zuhdê pê re heye, ilmê zuhdê tesewufê pê re heye, lê belê ew bi xwe talibê dinyayê ye. Wa umrun tawîlun la yutezewwedu fîhî li seferîhî, ew emrê dirêj vêca bi wê haziriya axretê neyê kirin. Ew emrê dirêj, emr dirêj, lê belê haziriya axretê tê pê pî wê emrê, umrê, neyê kirin, ew emr jî boşe çûye û beyhûde çûye, bûye xusaret. Wa qala Elî radiyallahu anhu, Îmam Elî radiyallahu anh jî gotiye, El ilmu xeyru mîrathin wel edebu xeyru hirfetin we teqwa xeyru zadin wel îbadetu xeyru bidaatin. Bêje çi? Bêje ilm, ilm, xêr qençtirê mîrasî ye. Mîrasê, mîrate, mîrate, mîrasê herî qençtir e. Mîrasê herî herî qençtir ilm e. Yanî mo ilm kê bê li şûn xwe va, mo ilm kê bi insana bide hînkirin, mo kitabekê binivîse. Mesela mo va vîdyo, vîdye ilm bikişîne, bihê li şûn xwe va, piştî mirina ma jî bimîne şûn ma va, ev xêrtirê mîrasî ye. Xêrtirê mîrasî, qençtirê mîrasî, qîmettirê mîrasî ilm e. Wel ede Wel edebu xeyru hirfetin. Edeb mesleka ji hemiya çêtir e. Hirfe yanî ew meşxûliyet, ew mesleka ji hemiya çêtir edeb e. Yanî ew rêka mû pê mû bigire ji hemiya çêtir edeb e. We teqwa xeyru zadin. Teqwa qençtirê zada zadê axiretê ye. Teqwa qençtirê xêrtirê. Zad û haziriya axiretê ye. Wel îbadetu xeyru bîdaatin, îbadet jî xêrtirê mal û metaî ye. Mal û metaê ji hemiya çêtir îbadetê Xwedê ye. Wel emelu salihu xeyru qaîdin, emelê salih xêrtirê rêbera ye. Rêbera ye, rê nîşan we bike. Wel emelu xeyru qaîdin, qaîd yanî berê mo bide qenciyê, berê mo bide xêrê, berê mo bide cenetê. Emelê salih xêrtirê rêbera ye, rehbera ye, berê mo bide cenetê. Sewqomokê bol cenetê ba. Ve husnul xuluqî xeyru qerînin. Exlaqê spehî qençtirê hovala ye. Exlaqê spehî qençtirê hoval e. Hovalê herî herî qenc exlaqê spehî ye. Wel hilmu xeyru wezîrin. Hilm wel hilmu hilm yanî sernermî yanî nerm nerm bît hilm yanî mû helîm be mû ne hişk be helîm helîmbûn xêrtirê ohrîkora ya qençtirê ohrîkorê ohrîkora hilm e wel qenaetu xeyru xinan qenaet qinyatkarî çavtêrî xêrtirê dewlemendiyê ye qençtirê dewlemendiyê qenaet e we tewfîqu xeyru ewnin tewfîq yanî muwefeqiyet tewfîqa Xwedê ohrîkariya Xwedê xeyru ewnin xêrtirê ohrîkariyan e xêrtirê qençtirê ohrîkariya tewfîqa Xwedê ye muwefeqkirina Xwedê ye wel mewtu xeyru muedîbin mirin xêrtirê terbiyekera ye mirin insana terbiye dike yanî muedib edebê dide insana û hedê wa şanî wa dide rîska wa şanî wa dide wel mewtu xeyru muedîbin mirin xêrtirê teedîbkera ye yanî ew ê ku edeb dersa edebê didin ma dersa îbretê didin ma xêrtirê wê mirin e. Ve qale aleyhisselam dîsa Pêxemberê Xweda aleyhisselam gotiye eşretun min hazihil umemî hum kuffarun billahil azîm ve yazunnune ennehum el mu'minun. Efen bîje ji vê ummeta me ji vê ummeta me çar sinif însan hene ewa înkara Xwedê kiriye ew înkara Xwedaya ezîm kiriye lê belê zan dibin ku ew mu'min in. 10 sinfê însan hene ji vê ummetê ew kafir û kafirên billah in. Yanî kafirê bi Xwedê ne, ewa kuf ewa ew ewa Xwedê înkar kirine, Xwedê Xwedê Xweda azî Xwedaya azîm, Xwedaya mezin înkar kirine ve yazunnûne ennehumul mu'minûn hal ev e zan dibin ku ew mu'min in. El qatîlu bi xeyrî heqqin ew e ku bê heq û bê ser û bê sebeb qetlê dikin, insana dikujin, el qatilu bi xeyrî heqqin, bê heq û bê ser û bê sebeb qetlê dikin, we sahiru ew e ku sihrê dikin, yanî sihr, yanî sahiriyê dikin, we deyûsu ew e ellezî la yugaru ala ehlihî, ew deyûsê haşa Yanî hoş nomîsa xwe tine. Hoş jina xwe, hoş xuha xwe, hoş dayîka xwe tine. Yanî haşa deyûs yanî ev nomîs ew fikran fikra nomîsê pê re tine deyûs. Haşa wo pêşkêşê xelkê dikir nomîsa xwe insan yanî nîzîkên xwe. Ve deyûs ellezî la yugaru ala ehlihî yanî ji ehlê Xoş ehlê mala xwe tinîne, xoş nomîsa xwe tinîne. We mani'u zekatî, ew ê ku zikata xwe nade, we şarîbul xemrî, ew ê ku ereqê vedixwe, şerabê vedixwe, ereqê vedixwe. We men wecebe aleyhil heccu felem yehucce, ew ê ku hec ser ferz bî, naçe hecê. We saî fil fitenî, ew ê ku fitnê hişyar dike. Yanî fitnê de diçe û tê. Yanî fitnê çi dike? Yanî tehrîka fitnê, tehrîka fitnê dike. Yanî fitnê geş dike. Fitnê geş dike, ji bo ji bo fitnê dişixule. Ve bai'u silahî min ehlil herbî, eş ehlê herbê nexê silaha difirûşe ehlê herbê. Ve bai'u silahî min ehlil herbî, ve bai'u silahî min ehlil herbî, ji ehlê herbê silaha difroşe ehlê herbê yanî ew ê ku şer dikin yanî tucarê silaha we nakihul mer'etî fi dubûrîha ew ê ku diçe nik jina xwe haşa paşiya wê re paşiya ne dera normal re paşiye haşa paşiyê ve diçe cem jina xwe we nakihu zatî rehmin muherremin. Ew ê ku nîkah jinik welî mehr dike nîkaha wê ser heram. Em jî meta wî, xaleta wî, tiştê welî met yanî nîkaha wê ser heram mehr wa mehr dike. Tişta ku ew jina ku mehra wê nîkaha wê ser heram wa re dizewice. In alima hadhihi al-af'ala halalan faqad kefar. Heke va tiştê he helal bibîne ew dibe kafir. Heke va tiştê he helal bibîne ew dibe kafir. Ne ku haşa meseleyeke hec ser ferz biye naçe hecê ew bi wê nabe kafir lê bijê ma hec çi ye? Ez naçim hecê filan ew hingê dibe kafir. Ev he hemiya eger va helal bibîne. Eger heram nebî, heger heram bibîne hingê nabe kafir. Ve qale nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam dîsa hûlî gotiye, La yekunul ebdu fis-semai ve la fil-erdî mu'minen hetta yekune vesûlen ne li erdê ne li asîmana ne li asîmana ne li erdê ebd nabe mu'min. Ne li asîmana ne li erdê ebd mu'min naye hesabê hetta yekune vesûlen heta nebe wesul. Wesul çi ye? Çawa wesul? Wela yekunu wesulan heta yekune muslimen. Wesul manaya çi ye? Yanî ew e ku îrtibata wî bi Xwedayê ve heyî. Wesul. Yanî wislata wî bi bal Xwedayê ve heyî, eleqa wî û benkê wî bi Xwedayê ve girêdayî. Wela yekunu wesulan. Nabe wesul heta yekune muslimen heta nebe misilman. Wela yekunu muslimen. Nabe misilman heta Yesleme nasu min yedihi we lisanihi heta ku misilmanên di ji destê wî û devê wî nemînin emîn, nemînin silamet. Heta misilmanên di ji destê wî û devê wî nemînin silamet, ew nabe misilman. Wela yekunu muslimen heta yekune alimen. Nabe dîsa nabe misilman heta yekune alimen heta ku nebe alim yanî nebe alim ne zana be wela yekunu alimen heta yekune bil ilmi amilen yanî em mana wê çi ye wela yekunu muslimen de ne welîsan wela yekunu musellemen yanî musellem yanî mû şwî emîn nabe heta ku ne zana be heta ku ne alim be ne zana be wela yekunu alimen nabe alim jî heta yekune bil ilmi amilen Heta bi ilmê xwe emel neke ew ne alim e, ew alim nayê hesabê. Wele yekûnu bil ilmê amilen, ilmê xwe jî emel nake heta yekûne zahiden, heta ku ne zahid be. Yanî mesafê neyêxe neqeba xwe û dinyayê de. Wele yekûnu zahiden, nabe zahid heta yekûne werî'en, heta ku xwe ji heramî venede. Wele yekûnu werî'en, nabe werî, yanî xwe ji heramî veda, vedar, nabe xwe ji heramî vedar, heta yekûne mutewadi'en, heta ku ne nefs kiçik be, nefs biçûk be. Wele yekûnu mutewadi'en, nabe nefs biçûk, nabe mutewadi', heta yekûne arifen bi nefsihî, heta ku xwe bi xwe nas neke. Wele yekûnu arifen bi nefsihî, nabe arifê bi nefsa xwe, nabe xwenasê xwe, Heta yekûne aqilen fil kelam, heta ku yanî tişta ku ji devê wî derkeve nefikire. Yanî aqilê di kelamê xwe de, ji tealûlê xwe de aqil. Yanî ew tişta ku ji devê wî derdikeve zan be çok kû, yanî zan be çi dibêje. Yanî aqilê ser kelamê xwe, ser ji tealûlê xwe. Weqîle, hûnê hate gotin, Re'a Yahya bin Mu'az er-Razî rahimehullah feqîhen raxiben fid-dunya. Yahya kurê Mu'azê Razî feqîhêk raxbetkerê dinyayê dît. Feqîh yanî alim lê belê raxbeta wî bal dinyayê ve heyî. Yanî heş dinyayê bike dît. Feqale hûlî got, Ya sahibel ilmî we-sunnetî. Ey xweyê ilm û sunnetê. Ey xweyê ilm û sunnetê, ey xweyê ilm, xwedan ilm û ey xwedanê sunnetê, yanî sunneta pêxember zane, qusurukum qeyseriyetun, qeyseriyetun ve buyutukum kisrewiyetun ve mesakinukum qaru qaruniyetun ve ebwabukum talutiyetun ve thiyabukum calutiyetun ve meza ve mezahibikum şeytaniyetun ve diya ve dayaukum ma marudiyetun marudiyetun ve ve velayetukum firavniyetun ve qada ve qadatukum aciliyetun ve ashabu rişvetin غشاشية ومماتكم جاهلية فأين المحمدية؟ گوچه أي صاحب علم سنته قصوركم قيصرية قصر هوا وك قصر قيصر. Weke qesrê Qeyserê Romê ne. Ve buyutukum kisrewiyetun. Xaniyên hewe weke xaniyê Kisrayê Îranê ne. Kis buyutê xaniyên hewe weke xaniyên Kisrayê Îranê ne. Ve mesakinukum qaruniyetun. Meskenê hewe weke meskenê Qarûn in. Ve ebwabukum talutiyetun. Deriyên hewe weke deriyên Talût in. Talût. Ve thiyabukum calûtiyetun, cilkên hewa weke cilkên Calût in. Thiyabukum calûtiyetun ve mezahibukum şeytaniyetun, mezhebê hewa şeytanî ye. Yanî rêya hewa rêya şeytên e. Ve dayaukum marûdiyetun, marûdî. Ve dayaukum Ve dayaukum marûdiyetun ew jî sinfik ne baş e daya yanî mal û milkê hewe weke marûdî ne. Ve welayetukum firewniyetun welayeta hewe yanî hakimiyeta hewe weke ya firewn e. Ve qeda ve qedatukum aciliye acîliyetun Qadatukum acîliyetun hûn yanî dinyayê ji xwe re acîlen ji xwe re dinyayê digirî û ve qadatukum acîliyetun ashabu rişwe ha ve quda ha bibexşînin ve qudatukum acîliyetun ashabu rişwetin xeşaşiyetun qeda yanî hukme hewa yê acilî yê dinyewî eshabu rişwetin ve xeşaşiyetun yanî hûn rişwete distînî we însanan dixapînîn xapînî li hukmê xwe de li qirarê xwe de li fitwayê xwe de we mema we mematukum cahiliyetun mirina hewa weke mirina cahiliye ye ehlê cahiliyet cahiliye ye fe eynel muhammediyetu gelo ka muhammediya hewa konî muhammedî. Qala helbestvanekî hûlî gotiye, helbestvanekî şairekî hûlî gotiye, Eyyuhen nasu, eyyuhel munacî rabbehu bi enwa'il kelamî, eyyuhel munacî rabbehu bi enwa'il kelamî we talibu meskenehu fî daris selamî. Ey ew kesê ku bi çeşîd çeşîd îfştexaliya duaş Rabbê xwe dixwaze. Enwa'il kelama, bi çeşîd çeşîd kelama, bi çeşîd çeşîd peyva Rabbê xwe re diştexile, yanî duaş Rabbê xwe dixwaze, dua dike. Ve talibu meskenehu fî darê selamî, talbehiya meskenê xwe dike li cinetê de. Bije bila cihê min cinetê de hebe, talbehiya vê dike. Wel mustewfî wel musewwîfu wel mutesewwîfu Li tewbetê amen ba'de ama amîn sal be sal tûba xwe texîr dike. Ey ew kesê ku sal be sal tûba xwe texîr dike we ma li rabbike muttasifen we ma erake muttasifen li nefsike min el enamî munsifen li nefsike min el eyamî we ma erake munsifen li nefsike min el eyamî min el enamî Ve ma era erake munsifen li nefsike min beyne bibexşîne min ez pehî nabînim me pişkê dûr e. Ve ma ve ma erake munsifen li nefsike min el eyya min el enamî ez te dibînim ku tu insafê bi nefsa xwe re nakî naqeba neqeba insana de. Te insafê bi xwe re nakî neqeba mexlûqa de. Yanî te tu zilmê li xwe dikî, tu neheqiyê li xwe dikî. Neqeba mexlûqa de li vê dinya heda nav insana de te te insafê bi xwe re nakî, te neheqî, te zilmê li nefsa xwe dikî. Enneke lew rafaqte yewmeke ya gafil bisiyamî, enneke lew rafaqte yewmeke ya gafil bisiyamî wela Ve ehyeyte tûle leylike bilqiyamî enneke te lew rafaqte yewmeke yewmeke ya gafil bisiyamî heke te hovaliya roja xwe hovaliya roja xwe bikira bi rojiyê te bi rojî hovaliya roja xwe bikira te roja xwe bibira biboranda bi rojiyê we wel wel Ve ehyeyte tûle leylike bilqiyamî te şêvên xwe ya şêva xwe ya dirîj jî bi qiyamê îhya bikira, yanî rabiya bi ilm û xwendinê û xwendina Quranê bi taet te îhya bikira. Weqtesarte bilqelîlî minel maî we'teamî te îktifa. Bikira te bes bidîta hind te bes bidîta hindik ji av û xwarinê te bes bidîta îktifa bikira qenaet bikira hindikê av û xwarinê lekunte ehra en tenale şerefel şerefel meqamî tê hingê bibiyayî layiqê gihiştina meqamên şerîf tê hingê bib layiq tê bibî layiqê gihiştina meqamên bilind, derecên bilind nik Xwedê, wel kerametil azîmeti min Rebbil enamî tê bibî layiqê îkramên îkramên mezin ji terafê Reb Rebbê alemê va ji terafê Rebbê alemê va tê bibî tê bibîyayî layiqê îkramên mezin wer ridwanil ekberî min zil celalî wel îkram tê bibî tê bibîyayî layiqê ridwana ji hemiya meztir riza a Xwedê min zil celalî wel îkram ji terafê zul celal wel îkram Xwedan celal û Xwedan îkram ku Rebbil alemîn va. Weqale ba'dul hukemai, aqilmendekê gotiye, Eşru xîsalin yubghiduha Allahu subhanehu. Yebgaduha Allahu. Yebgaduha Allahu Teala subhanehu. 10 xislet hene Rabbil Alemin Celle Celaluhu buxzê lî dike. Yanî jê dienire. Min eşrete enfusin, ji 10 insana, 10 xislet hene, ji 10 insana Xwedê xezebê lê dike. El buxlu minel exniyayî, kundîtî ji insanên dewlemend, ji insanê dewlemend kundîtî, bêxêrî. Wel kibru minel fuqeraî, kibir ji insanê feqîr, ji insanên feqîr. Wel wetemeu minel ulemaî, temahkarî ji alima, ji terafê alima ve ji temahkarî. Temahiya dinyayê. Ve qilletul heyaî minen nîsaî, bêfihêtî, bêheyatî ji terafê jinava. Ve hubbu dunya mineşşuyûxî, muhebbeta dinyayê ji terafê ixtiyarava. Vel keselu mineşşebabî, tembelî ji terafê lawava. Tembelî yanî sistahî ji terafê lawava. Vel cewr minessultan, zulm ji terafê sultan va. Zulma sultanî, wel cubnu minel guzatî, bêzeravî, bêcegerî ji terafê xazîya va, ew ê ku diçin xezwê, diçin cîhadê, yanî bêzeraviya însanê mucahid. Wel ucbu minez zuhadî, ucub yanî heşxwekirina xwe, emel bes dîtina emelê xwe ji terafê însanê zahid va. Zahid bejo heş xwe kirî, heş emele xwe kirî bije besê min e, min xilas ke wer riya û min el ubadî riyaş kesê îbadetker îbadet îbadetker ra ew ew kesê abid e îbadetker e bejo riya pê re hebe. Yanî bije bila xel bibînin, bila xwe seh bikin tişta ev kime ew jî Xwedê xezeb li va tiştê hekirine. Bila vê de bisekine xweşk û birayên delal heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.